هبون عمر روجنامه‌وانeke jine piştî 4 salan ji rojnamegeriyê ew niha pêşkêşvana di kanala Ronahî TV'de ye. Hebûn weke piraniya rojnamevanên jin piştî 2011 got derfeta karê ragihandinê berdest bûye, karê rojnamegeriyê dike. خبات راگاندن راستی جش با من یعنی خباته که جدا دست بکی بلکی کو هن دست بکا کتاب لی بوم جینه کش مر زحمت هات برگو جاره کمین و کجنه کی تتبلی خبات راگاندن تشنه نو ناز دکه تشنه نو دگری او بسری خو جدایه برگو راگاندن کارا کی برفرها و هر چقاس انسانک یعنی بخواز بیت دا خاکور بکی هن هندک برگو براستی جدا ماز بیشم بحر جی برکی پر yani watayeke bivirengê bidmede. Li gorî serjimarên Yekîtiya Ragihandina Azad got 100 jin di lîsteya wê de hatine qeydkirin. Hevseroka Yekîtiya Ragihandina Azad Evîn Yusuf diyar kir got 100 endamên jin yên Yekîtiyê hene û bi zêdebûna dezgehên ragihandinê ew jî zêde dibin. رولا وانا عالی پرورده گلک پرورداد بینند هندری سازیه خوده یعنی سازیه وانا خسرجی هنه وک جن نیوز جن تی وی اوانا گلکی یعنی و پرورداد بینن جبو مجاری چاوا راپوره کی چیکن وک بیج زمان جنیب کار بینن Li Bakurê Rojhilatê Sûriyê kanaleke ragihandinê taybet bi jinan heye got hemû karmendê wê jin bixwene. Li Jin TV zêdeyî 20 jin kar dikin. Jin TV duwemîn kanal ser asta cîhanê ye got hemû karmendê wê jinin û ji bo jinan weşanê dike. Li kêleka Jin TV ejanseke nûçeyan taybet bi nûçeyên jinan li Bakurê Sûriyê heye. Ew ejans bi navê Jin News e got ew jî karmendê wê hemû jinin. Em wek nûçegihanên jin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê wek navenda Jin Newsê em li vê derê kar û xebatê xwe didin meşandin. Bi giştî hejmara me li Bakurê Rojhilatê Sûriyê em bêjin nêzî 20-25 jinin. Yani ev em xwe nûçegihanin hem kemîrevanin hem raporên xwe çêdikin hem montajê dikin yani bi giştî xebatê me jin e. Jinên rojnamevan li dezgehên xwecehî jî proaktîv in. Li radyoya Bûyer FM hemalîn ferman her sibeh bernameyên sibehê zindî pêşkêş dike. Li kêleka karê wê yê pêşkêşvanî amedekariyên nûçeyan û pêşkêşkirina nûçeyan dike. Helbet astangiyên destpêka kar wê hebin her karek astangiyên wê hene taybet jî karê rojnamevaniyê ji ber karekî zehmet e û bareke zehmet e giran e taybet jî ji bona jinekê helbet divê dekê de em divê alî de em dixwazin behsa civakê bikin ku civak bi çavê şermbûnê her dem li jinê dinere taybet jî destpêka kar hinekî ew şerm ji alî malbata min hebû lê piştî ku min kar berdewam kir û ez tê de serkeftî bûn qebûlkirinekê li cem wa çêbû ji karê min razî ne hetanî astekê. Ji destpêka şerê li dijî Daişê de û çekdarên tunduraw de derdora sîh rojnamevanî jiyana xweş dest dane. Li gorî Yekîtiya Ragihandina Azad nîvê van qurbaniya jinin her wisa hejmareke jinên rojnamevan birîndar bûne. Zana Umer dengê Amerîka Amûdê.